Dema we xweş be temaşevan û bînerên hêja, careke din em bi we re ne ji bernameya Kaniya Kurdan. Di vê bernameya xwe ya îro de em ê ji we re taxa Gumrigê bidin nasîn. Taxa herî kevnar di bajarê Kobanê de. Kerem kin. Tu dibînî kevirê xwe reş bûn, dîwarê xwe kevn in û li vê derkê taybet jî filma Sûra Amedê çêbû. Berxwedaniya Amedê a li vê derkê çêbû. Em nagihîştêkê. Tu dibînî erdê xwe yanî kevirê xwe berê de reş bûn, berê de va va teslîm xwe bû. Taxa Gumrigê pir girîng e. Ev çanda ji kur girtine ya şarayê teng û kevirê reş? Baya berê de di gûna Yehûdiyan û Ermeniyan de wana çêkir, ne ku me çêkir. Yehûdiyan û Ermeniyan çêkir. Ji ber zift tune bû, tişt tune bû, yanî berê ew ê berê tune bû, pir kevir e, ne ku nîye. Kevir ji kêştê wan dihatin, ji kaşê me yî Miştenûrê. Wekî ku şito xeta trênê çêkirin, xeta çîmanê, ew jî wer bû. Kevir ji wir diwanî dihatin li vê derkê çêdikirin. Yek ji devera herî kevnar di taxa Gumrigê de ya li bajarê Kobanê, deriyê sînorî yê ku di navbera Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Sûriyê dikeve. Kobanê li vî alî û pişt xeta sînorî jî Bakurê Kurdistanê dikeve. Ji bona ku em bêhtir nas bikin ka ev xet kengî hatiye çêkirin, xalo hinekî te qala sînor bikî. Kî çax çî bû, berferehiya wê tiştê hane ku te ezbere kirine yan ê ku tu dema gihîştê kî ser vî sînorî. Wek dîroka ê ku me dî bav û kalê me digotin, çîman çêbû dewleta Îngilîz û Fransa ve çêkir 1910 de çêbû û sînor pirî kevin e. Sînor bi şeş merhela gihîşte vê derkê. Sînor bi xwe berê li Kêsimê bû. Hêdî hêdî wanîne vê derkê yanî li vê derkê çêkirin, cihê xwe çêkirin, Fransa çêkir, Îngilîz çêkir. Qişla Fransa li vir bû, na bê cihê sifîlan e. Yanî li vê derkê pir girîng e, hareta gomrigê pir xweş e bi mihetê. Miheta xwe jî derî ye. Ev deriya salên çi qasî dihate çêkirin? Ev deriya 1910 de normal bû. Li vê derkê navbenda ceh û genim bû li vê derkê. Ceh û genim li vê derkê misadere dikirin yanî dibirin pê kar digotin. Dihatin wek ticaret e yanî milet diçû miheta bû navî xwe miheta bû yanî. Milet diçû dihat Helebê, Idlibê, wilo şerqî yanî gelek ewa xwe girîng e yanî ewa mihetê girîng e. Di vir re diçûn taybet di vir re qapî vedibû derî vedibû di vir re diçûn. Yanî va derya derê kevn e ne ê niha ye. Bav û kalê me dibêjin ê ku tê bîrê me jî sînor in. Merhala sînor e. Ev taxa ku niha em lê ji derveyî gumrikê jêr dibên ya Mehetê. Beşekî wê dibe gumrik, beşekê wê jî dibe Mehetê. Çima bi vî navî lê hatî kirin? Ji kevnar de kî kes li vir rûdinişt? Li vê derkê kevn de pir qewmiyet hebûn ku ne tune bû. Gumrik bi xwe yanî weke wek cewherek e. Wek felsefake, wek fikrake. Hemî milet li vê derkê kes ketinekî berê Yehûdî bûn. Yehûdî li vê derkê sekin bûn û hîn jî hene, ne ku tune ne. Piştî Yehûdiyan Ermenî hatin. Teben xelkê me jî li vê derkê hebûn, ê kevin hene, pir kevin hene, em ê niha diyarî bikine tê na bibînî. Piştî wê macir hatin. Macir hatin. Teben Ermenî berdî fermana Ermeniyan 1915 de di vir derketin. Kê Sirûcê şerqî Sirûcê de ne ê Bakurê Kurdistanê erê Bakurê Kurdistanê hatin li bin zilm û zorê yanî wa ki fermana hana ku ser Ermeniya de hatî 1915 de gelekî xwe hatin vê derkê nav me. De maciran di çel û çara de hatin. Xelkê macir li vê derkê hê di çel û çara de hatin. Piştî wê xelkê ereb heye. Xelkê ereb li vê derkê heye, ew jî cî girtine, ew jî kevin in. Yanî xelkê ereb ew jî kevin in. Taban Cerûsê de jî hatine, zanî Tirkê de jî hatine, yanî pirî xwe jî li vê derkê. Piştî vê xelkê Tirkman heye. Li Kobanê jî hemû pêkhateyan hebûn. Erê, li vir bûn wek qewmiyetekê. Em dibê çi cewhera xwe heye, cewhera gumrigê pir xweş. Miletekî qewmiyet şeş in. Her şeşî wekî wek yanî wekî malekê ne. Êşegê xwe yek e, şayê xwe yek in, şînê xwe yek in û pişt hev dine. Û heta rojê hîro mihela Gumrigê, hareta Gumrigê yanî ji me re dibe wek mînakê. Mînake giran ku î ser bifikire, fikre û felsefe tê de heye. Li vê derkê jî tiştla Fransa bû. Li vê derkê guna Fransa re 1910 û pêş de jî hebû, ne ku tune bû. Yanî em behsa çîmanê dikine û behsa qaçorê dikine. Qaçor jî hate hate lêkirin. 1943 de vê re dibê gomrik nabû. Şûna gomrikê berê qaçor bû. Qaçora Fransa bû, a Îngilîz bû. Li vê derkê qişle bû. Qişla Fransa vir bû. Misewdeatê xwe li vê derkê bûn. Xezîneyê xwe li vê derkê bûn. Li vir cî mîra bû. Li va erdê boş mîra bû. Na lêkirine wek sivîla ji xwe re lêkiriye. Li vê derkê jî erdî bo camî bû. Sîbon merkeza. Kam hinekî derbasî nav taxên Gumrigê dîsa bibin derdorê wê hîn em bidin naskirin. Kerem. Niha çayê dane. Çaya ku ji golê derdiket, ava ku diherike ji golê, xweşbûna gomrigê çêdikir, ça bû. Me li vê derkê gelek masî digirtin, gîdar û ber bû, yanî xelkê xwe pirê bû. Li riya Mihetê tune bû. Riya Mihetê girîng va bû. Ê tevî kevin hev cisrayê. Va cisra ku çêbû riya hana reîsî ku tê re derbas dibûn gumrigê va cisra bû. Cisr bi sedsalan e. Pir kevin e cisr. Piştî cisr yanî pir xweş bû va camiya çêbû. 1938 de va camiya me hate avakirin. Camiya mezin em pê re dibêjin. Yamaç Camî, Yamaç Camî xelkê Ermenî. Dikana xwe zêr hebû. Yanî mehela xwe zêr hebû. Navê xwe Erdawas bû. Li vir bû? Li vir bû, dikana di diya jî a xwe. Piştî xwe namedê, em ê niha pêşî ye. Li kêlek Erdawas di wê zêwê de êxiş hebû. Êxiş yanî ticarekî Ermeniya bû. Her tişt dikirî. Mas dikirî, hiri dikirî, pez dikirî. Yanî ku dikirî yanî tiştê êxiş bi xwe ticarekî ermeniyanî mezin li vir de cî girtibû. Piştî ku hatine vê derkê yanî em ji bo vî cisrî dibêjine hîn aşî aşê ermeniyan hebû li ser avê aşê avê hebû li şerqî vire em ê naherin derbas bin em ê em ê wî jî bibînin. Li vê derkê jî çarşî bû, cada çarşiya Kobanê esasî va bû. Yanî destpêka cada ku Kobanî şên bû, xelkê me û xelkê Ermeniyan tevayî yek bûn. Li vê derkê li vê derkê mehelê Êxiş hebûn. Êxiş Ermenî bû, Êxiş bi xwe ticar bû. Çi hirî dikirî, çi pez dikirî, çi kal dikirî, çi mas yanî çi gişkî dihate ba Êxiş. Êxiş li vê derkê wek ticarekî mezin di vê çarşiyê de bû. Li kêleka xwe camî ye. Camî jî me wanî ser ziman. Li vê derkê neelbendekî me yî kevin hebû, vê re dibê Hemed Elî Neelbend. Ew jî kevin bû, girîng bû. Necarekî me hebû, vê re dibên Dawidê Necar. Ew jî di vê di vê cadê de bû. Va çarşî bû, şîn bû. Em ê niha ber ve kenîsê herine kenîsa Ermeniya jî binêrin. Belê. Zatine bo jî cê qehwa karmên bû ê Ermeniya bû Ermeniya. Her kesê me dihat nêkê, axa dihat nêkê, begê me dihat nêkê. Berdewam bû 24 saeta berdewam bû. Xelkê me gelek li vê derkê yanî kêfê xwe dihat. Gomre girîng ye bi pir tiştan. Pir tiştan. Nasîne me yê gomrigê hene me niha binêrine. Ê qehwe ji xeyrî vê hebû, qehwa Beşîrî Sor hebû li vê derkê û xelkê me kevin li vê derkê mala Hecî Mehmûd li vê derkê hebû mîrî bû miktelê. Yanî gelek girîng e, girîng e. Di wê qehwê de çandekî çawa hebû? Çandekî wekî biratiyê hebû. Bi dema dihatina qehwê xelkê me jî li vê derkê pir hebû yanî. Erê. A malê me kevin jî zatê mala Hecî Mehmûd li vê derkê bû. Em niha diyarî bikin. Ji Kurdên Kobanê bû Hec Mehmûd. Erê, Miktelê bû. Kurdê me yî Kobanê bû, Miktelê bû, Mîrî bû. Kevin da li vê derkê malê me kevin in, ne êkê ew in. Niha ez pirsekê bikim, xelkên taxa Gumrigê piraniya eşîreyên tê de. Nav hev de ye yan jî ti eşîreyekî taybet heye li vir jiyan dike? Na, me xelkê me yî Kobanê erd ê pîjan e ne ku tune bû. Erd navîna her dikaniya bû. De li vê derkê edî kirîn firotina çêbû. Destpêka Kobanî çêbû hareta gumrigê bû. Yanî girînga gumrigê pir xweş e wek felsefe û fikira gumrigê. Ji ber vê yekê yanî kêfê me jî pir bi gumrigê xweş dibe û em ji yanî gumrigê jî hez dikin û ji xelkê gumrigê jî hez dikin. Heta niha gişkî rehek e. Şeş qewmiya teve miletê me yî berazê Kobanê tê de ne gişkî rehek e. Heta rêjî hîro rojî hîro gî rehek e bi hev re ne. Hezkirinê xwe pir ji hev re ne. Civakî ne û heta rojê hîro. Heta rojê hîro jî diyar in û tê de ne û va qewmeta jî gî tê de ye. Zatê li vê derkê berdî ku çarşî xelas dibe cada çarşî kenîseyê li vê derkê bû. Mala Osmanî Şêx Xidir ê mey kevin dîsa li ber kenîseyê bû. Ew jî xelkekî mey Kobanî kevin e beraziyê ji Helincê ye. Û kenîsake xwe jî li ber garajê bû, niha gî kirine dikana wan kirine ku kesî kir, dibistana xwe jî li ber garajê bû, miqabilî garaja me bû. Ema niha di vir de derbase aş bibine. Aşê Ermeniyan ê ku li ser navê xwe Misbîsî bû. Misbîsî li ser aş dişxuliya aşî avê vê re digotin. Ema niha derbas bin kerem. Ava cada êş e. Erê li vir li vir av diçû. Erê va va gîcî avê bû. Va gîcî avê bû. Kerem. Çaya ku me pê deng kir di bin koprê derbas dibû, diçû tevî qenan dibû. Aşa aşê Ermeniya jî di vir de bû. Di piştî va malan va mala hebû, bi erdî boş hewe. Zanî aş bi xwe misbîskî li ser sekiniya. Mis bîsî. Mesê Bêsî ew jî ermenî bû li ser sekiniya. Za tu vacî êşe aşê avê vê re dibêjin. Xelkê me dihate cem. Yanî şênayak bû şêna mehela Gumrigê bû. Kobanê xwedî dîrokeke kevnar e. Beriya vê bi hezaran salan taxa Gumrigê hebû. Ya ku me îro qalê dikirî taxa Gumrigê ji du kenîseyan, dibistanekê û sînamekê her wiha pira kevn ya avê li vê derê. Dibe ku gelek kesan ev der nas nedikirin. Lê îro me pêşkêşî we kir. Bi hêvî ne ku ev xelek gorî dilê we be. Heta xeleka din ji bernameya ji kaniya Kurdan bimînin nav xêr û xweşiyê de.